Bi helkefta Roja Cîhanî ya li dijî tundûtûjiyê li dijî jinan li bajarê Qamişlo, Navenda Biratî ya Mafê Mirovan û bi alîkariya Yekîtiya Jinên Kurdistan simînarek li dar xistin. Di simînarê de bi awayekî berfireh li ser rewşa jinên Kurd bi taybetî hate axaftin û gelek nimûne hatin pêşkêşkirin di nava simînarê de. Û her wiha bi awayekî berfireh li ser rewşa jinên Kurd hate rawestandin piştî şoreşa Sûrî. Îro karê me la l'unf did l'mer'a. Armancê me yê navendî tevî hiqûq el-însan. Hem gelek meşarîa çê dikin, meşrûê tifûlê cem heye, meşrûê temkîn, temkîn nîsa ê xiyata kuafêr e û meşrûê temrîd em niha me nû dest pê kiriye. Me ev li beşê kirin ji bo bi xuyakirin çiqas unf ser mer'a, tundtûjî ser mer'a pir pir e û pir bûye xisûsen di eyamê zimata û hurûba de wek ana em tê li Sûrî xisûsen li Sûrî li muxeyemata li menatiqê dijî gelek istiqlal bûn sewa istiqlal cinsî bûn istiqlal gelek istiqlalê dijî bûn teban gelekî. Her wiha piştî bi dawîhatina simînarê kesên beşdarî wê simînarê bûbûn xwepêşandanek li dar xistin û di xwepêşandanê de sloganên yên ku li dijî tundûtûjiyê li dijî jinan hatin rakirin. Îro em hatibûn nedwa unuf û didê pîrekê. Me gelkî fêde kir û gelkî baş bû ji bo pîrek bigihê heqê xwe, ji bo tade û zilim lê here û ji bo xilas be û înşallah sala were yanî ev roja hanê jî here û em ji zilim û qehir hemû xelas bin. Me neşatatê xwe çêkirin, em divên meselen me kurasê xwe weziandin. Bes em me divaban bigin ekber eded ji pîrekan, ji keçika bin û ji xwe wek îro em jî wek vê elmê nû me îhtîfalî vê rojê kir û elhemdulillah nû gelek halat derketin behsa xwe kirin em vê bes em gelek tewîye çê bibin ku em ji vê înfî bi carkê xilas bibin. Jina Kurd her dimîne simbolek ji simbolên têkoşînê û berxwedanê li bo azadiya miletê Kurd. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.